Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum. Gelê guhdara dîsa bi hedîsekî bi hedîsekî em hemberê we ne. İnşallah ez ê we re hedîsekî bixwînim û manayê we re bêjim. Xuda Teala we jî me jî bide mustefîdkirin. Pêxember aleyhissalatu vesselam emir dike dibêje kî di qewmekî pêşiya we ji Benî İsraîliya sê meriv hebûne. Yek ebres biye, yek eqra biye, yek jî e'ma biye. Ebres vücuda wî da birîn hebûne û eqra jî serê wî keçel biye, e'ma jî kor biye. Dibêje Xuda Teala melekek şande ba wan here wan îmtihan bike. Melek pêşiyê çû ba yê ebres. Ew ê vücuda wî da birîn û pizik û nexweşî heye. Gotê ey bevrê ebres, got tu çi Xwedê dixwazî? Got wella ez dixwazim Xwedê rengekî xweş bide min, vücuda min temîz bike, vê nexweşiyê min xelas ke. Çimkî milet nazê xwe min dike. Milet henekê xwe min dike, ez jî zehf ew dibim, mehzûn dibim. Ew melaîket tîne destê xwe vücuda wî de. Tabî ew melaîket bi sûretê însanek çûye bal. Destê xwe vücuda wî dide ew meriv baş dibe. Dibêje başqa tu çi Xwedê dixwazî? Dibêje wella ez Xwedê dixwazim Xuda Teala devekî yan jî çêlekekî bide min û ez xwe re xweyî kim pê mala xwe heyata xwe dewam bikim. Ew melaîket tîne çêlekekî didê, ew meriv û çêleka xwe dide, ew meleket diçe. Ew dibe ketiye şeklê însanekî diçe. Diçe bayê eqreyê keçel, dibêje ew ê keçel da, dibêje ey keçel tu çi Xwedê dixwazî? Dibêje wella ez Xwedê dixwazim kî ev keçeliya serê min here, çimkî însan tinazê xwe min dikin, însan henekê xwe min dikin, ez dixwazim ev keçeliya min here. Destê xwe serê wî dide, keçeliya wî diçe. Dibêje başqa tu çi Xwedê dixwazî? Dibêje wella ez Xwedê dixwazim, Xwedayê Teala û çêlekekî bide min, ez wê çêlekê xwe re xweyî kim û pê heyata xwe bidomînim. Dibêje ewî mele ewî melaîketê rabû çêlekekî da wî û hîç çû. Dice piştî zemana çû ba ewê e'ma. Çû ba yê e'ma ewê kor, gote ey kor, got tu çi dixwazî? Got wella çavê min kor biye, got ez nabînim, got ez jî dixwazim îdî bibînim wekî însana û nav milet bigerim, ez jî wan menzera birnim û şukr û hemdê Xwedê bikim. Dibêje destê xwe da çavê wî û çavê wî vebû û ew meriv jî ew meriv jî çavê wî vebû û piştî wî gotê da got tu çi Xwedê dixwazî di malê dinyayê? Got wela ez dixwazim pezê min hebe, heywanê min hebe, ez pez û heywana xwe yîkim. Û ewî rabû hine pez dayê da û piştê wî çû. Piştî zemanekî zehf dirêj mudetek derbas bû û ji bona îmtihanê ew meleket eynî sûretê xwe nê însanî çû ba ew ê ebres. Gote ew ê ebres got welleh ez feqîr im, ez rê da mame, îhtiyaca min çêlekekî heye. Ka tu çêlekekî nadî min? Got bi hurmeta ew ê ew ê haniye ew nexweşî bedena te rakiriye. Got babo kesî nexweşî bedena min ranekiriye. Got ew ê mal daye te. Got kesî jî mal nedaye min. Got malê min jî û ev vücuda min a siheta min jî got ji min e, got mal jî yê bav û kal û bapîrê min e. Got madem wisa ne, eger ne ne wisa be Xweda Teala te bigirine halê berê, ewî melekî ew hîşt û çû. Çû, çû ba yê keçel. Çû ba yê keçel, gote keçel da, got ey falan kes, got ez mame rê da, got di devekî nadî min, ez perîşan bûme, ancax îhtiyaca min te heye, got tu yardima min bikî. Got, got ez çi yardima te bikim? Got yardimê din zehf hene, got ne yardimê me. Û ew jî red kir. Got bax, got, got sankî ez te nas dikim. Got sankî berê serê te keçel bû, got sankî malê te berê tune bû. Got na berê ez keçel nebûm, malê min jî hebû û got ev malê hanî jî yê bab û bapîrê min bû. Got min bi desta xwe, bi keda xwe, bi quweta xwe min qazanc kiriye. Kesî nedaye min. Û got eger wisa be Xwedê te bigerin, Xwedê malê te daîm bike. Eger wisa nebe Xwedê te bigirine halê berî. Rabû çû ba yê e'ma ew ê kor, got ey kor, got ey ey kor, got ez perîşan im, got tu pezekî nadî min, ez rêya xwe pê dewam bikim. Got babo, got hurmeta wê ev ê çavê te baş kiriye, hurmeta ew ê ev mal daye te. Got babo weleh mal jî Xwedê daye min, got Xweda Teala ev pez jî daye min, Xweda Teala korbûna min jî rakiriye. Got bikeve navî pezî, tu çiqa pezî xwe re dibî bibe, got ez men'a te nakim, çimkî berê ez kor bûm, Xwedê çav da min, berê ez bê mal bûm, Xwedê mal da min. Dibêje kî ewî meleyket got ez meleyketê Xwedê me, ez hatime we îmtihan kim. Dibêje ewê ebresê wicûda wî nexaşî disa kete halê berê, ewê keçel kete halê berê, wana şikirê Xwedê nekir, malê Xwedê dabû wan, bi wî malê forz kirin, bi wî malê xwe mezin kirin, bi wî malê got me qazanc kiriye, me kar kiriye, malê me ye û Xwedê xiste halê berê. Lê te şikir kir, te hemdê Xwedê kir, te îmtihanê derbas bûyî, Xweda Teala mukafata te zêde da, da te. Dibêje kî dema tefsîra vê hedîsê de gelê guhdara yanî însan çi dibe bira bibe. Bi mal, mal, maldayîn Xwedê dide me. Sihet Xwedê dide me. Nexweşiyê însan Xwedê xelas dike. Çi bela musîbetê bê bi serê me, ey em lê xelas bin Xwedê daye me. Em pê musîbetê herne bimirin jî belak jî musîbet bê serê me dîsa ji Xwedê ye. Celle Celalu. Ber wê gere em çi bikin? Em bêjin ev mal malê Xwedê ye, em şikrê Xwedê bikin, em hemdê Xwedê bikin, em zikrê Xwedê bikin, em malê xwe rêya Xwedê de feda bikin. Îca ber wê feqîr fuqare çefra me de zaf hene. Îro ez dibînim gele zengîn hene û men'a feqîra dikin û hele min dîtiye jî mêrik malê xwe heramiyê qazanc kiriye, kar kiriye, mêrik malê xwe nebaşê kar kiriye, hê dibêje ev malê min e, min keda destê xwe kar kiriye, ê ew dest Xwedê neda te ka te ça kar kira. Ew çav Xwedê neda te ka te ça bidîta, ew eqil Xwedê neda te ka te ew mal ça dest pê bikira. Ber wê her tişt ji Xwedê ye. Eger aqilê te hebe, zeka te hebe, dest û quweta te hebe, Xwedê da te te çew mal kar kiriye. Ber wê ger em şikrê Xwedê bikin, em hemdê Xwedê bikin, ez we hemiya emanetê Xwedê dikim, Xweda Teala fikir bide me, Xweda Teala zikir bide me, Xweda Teala me baş bike. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.